جێدەرن ڕاگەهاندنە yên Ferensî eşkere kirin ku Ferensa neçara hêzên xwe ji hevpeymaniya navdewletî vekişîne. Ew jî weke karvedan li ser biryara vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê. Tevî ku hikûmeta Ferensî eşkere nekiriye ku hêzên Ferensî li Rojavayê Kurdistanê hene. Lê Emmanuel Macron serokê Ferensa dazanîn ku Ferensa amedakariyên vekişana hêzên Ferensî ji Sûrî dike. Di daxuyaniyekî de Goşka Elîzê ya Ferensî ragihand ku Ferensa amedakariyên vekişana hêzên Ferensî ji Sûrî bi dawî anîne, bê ku tu zanyariyan derbarê jmareya welatiyên Ferensî û jmareya serbazên Ferensî li Sûrî bi dexuya kirin. Ji alî xwe ve kanalên mîdyayê yên Brîtanya eşkere kirin ku piştî Amerîka biryara vekişana hêzên xwe ji Sûriyê daye, Brîtanya jî biryar daye ku serbaz û rawêjkarên xwe ji Sûriyê vekişîne û bi taybetî ku li bingeha tenev ya hevsînûrî bi Iraqê re dimînin. Amerîka biryar da ku 1000 serbazên xwe ji Rojavayê Kurdistanê vekişîne û 250 serbazê Amerîkî ji nava xaka Rojavayê Kurdistanê vekişiyan û gihiştine Herêma Kurdistanê. û li gorî ku Donald Trump serokê Amerîka di twîtekî de eşkere kiriye jmareyek leşkerên Amerîkî wê di bingeha tenev ya hevsînûrî bi Iraqê re bimînin. Derbarê êrişa Tirkiyeyê bo ser Rojavayê Kurdistanê, serokê Amerîka got ku pêwîst e Tirkiye sivîlan neke ermanc û got jî ku amade ye aboriya Tirkiyê biroxîne.